Divê Kurd bi awayekî rast muhaseba 40 salên di ser pêngava 15 Tebaxê re derbas bûne bikin. PKK ragihand ku di 15 Tebaxa 1984 de li dijî dewleta Tirk dest bi şerê çekdarî kir û bi navê ARGK artêşek ava kir. Di ser vê rojê re 40 sal derbas bûn. Li Bakurê Kurdistanê di nava 40 salan de nêzîkî 60,000 Kurdan di şer û pevçûnan de jiyana xwe ji dest dan û ji ber doza PKK jî nêzîkî 40,000 kes di girtîgehê de man. Tenê di navbera salên 1980 û 1998 de 5,000 gund bi hênceta piştgirîdayîna PKK hatin valakirin û bi milyonan Kurd koçberî bajaran bûn. Dîsa li bajaran nêzîkî 17,000 însan di bûyerên kujerindiyar de hatin qetilkirin. Tenê di sala 2015 de 12 bajarên Kurda di şerê xendekan de hatin hilweşandin. Kurd bi taybetî Kurdên Bakur canê xwe, taxê xwe û malên xwe dane PKK. Gundê xwe da, çiyayê xwe da, deşta xwe da, pere da PKK. Kurdan ji bo PKK her fedakarî kirin. Li Bakurê Kurdistanê malbatek ku xwîn nedabe vî şerî hema bêje tune. Li holê bedelên pir mezin hene û dema mirov ji dûr ve li vê hejmara windahiyan û qewmîna dinêre mirov ditirse û paşê mirov dipirse gelo bi vê bîlançoya giran çi bi dest xist? Em li paş xwe dinêrin, erê Kurdan li van 40 salan de guhertinên mezin dîtine. Lê piraniya van guhertinan bi guhertinên aborî yên ku wan di jiyana Tirkiyê de afirandine ve girêdayî ne. Pir kêm ji wan bi tekoşîna PKK ve girêdayî ne. Lê tu destkeftiyek bi şerê 40 salî jî tune ye. Îcar ger 40 salan li cihekê şer hebe ji 60 salî zêdetir mirov hatibin kuştin û hîn mafê zimanê zikmakî yê sade bi dest neketibe, ew şer tiştekê ji we re nayîne. Belê, tu destkeftiyek ji pêngava 15 Tebaxê ya li Bakurê Kurdistanê derneketiye holê. Tişta ku ji wê demê ve mezin bûye tenê rêxistina PKK ye. Hejmara PKK zêde bûye û kapasîteya wê ya rêxistinî jî berfireh bûye. Lê di jiyana Kurdan de tiştek pozîtîf neguhariye. Ji ber vê sedemê jî her şîroveyeke ku 15 Tebaxê wekî cejna vejînê an jî tevgera vejînê binirxînin ne rast e. Ger em rewşa Kurdên Bakur ji êrêşa 15 Tebaxê heta îro bi kurtasî bînin ziman bi wî awayî ye. Di salên 1970 de Kurd ji îro Kurdistanîtir bûn. Beriya hebûna PKK jî Kurdan li bajar û bajarokên Kurdistanê û Tirkiyeyê yên wekî Amedê dirûşmên ji Kurdan re azadî bilind dikirin. Mînak beriya PKK hebe Mehsûm Korkmaz li bexçeyê dibistana ku lê dixwand ala Kurdistanê daliqand. Kurdan xwepêşandanên mezin organîze dikirin. Li erdnîgariya Kurdistanê dewlet ne ewqas serdest bû. Civaka Kurd di mijarên fermî bürokratîk de bi dewleta Tirk re bû. Lê di civakbûnê de ji îro azadtir bû. Kurd wê demê jî welatparêz, fedakar û bi Kurdistanê bawer bûn. Di tevahiya salên 1990 de PKK tiştek li pêkhatiya civakî ya welatparêzî û netewperwer ku bi Kurdistanîbûnê bawer dikirin zêde nekir. Berevajî wê hemû destkeftên Kurdan pûç kirin û xwarin. Em dikarin bi zelalî bibêjin ku PKK li Bakurê Kurdistanê wek qayûmê ku ji aliyê dewleta Tirk ve ji bo ruhê Kurdistanê hatiye wezîfedarkirin tev digere û PKK hemû enerjiya ku Bakurê Kurdistanê diviyabû bida tekoşîna rizgariya netewî ya Kurdistanê ya rast bi dawî kir. Niha Kurdistana Bakur wekî Kurd tune bûye. Ger Kurd dixwazin ji vê tarîtiya Rojhilata Navîn derbazî jiyanekî bi rûmet bibin, divê hesabê van 40 salan ji PKK bipirsin. Divê kes tiştên hestiyar ji me re nebêje. Mîna şehîd hene, bîranîn hene, dilsozî hene û her wiha. PKK 40 sal in bi vê hemasetê Kurdan bêdeng dike. Ji ber ku mirov dimirin jî bêdeng dimînin. Lê mirov çi qasî bêdeng bimîne ew qas Kurd dimirin. Hewceyê ku ji PKK re bibêjin me 40 salan her tişt da we lê hûn bû ser nekeftin. PKK çep û rast sucdar dike, teyrê difire jî tawanbar dike. Dibêje ew yek cahîl bûn, ew cehş bûn û her wiha. Lê ew bi xwe jî nabêje ka çima 40 sal di şer de 60,000 wendahî dan lê tiştek dest nexist. Ger ev şer 40 salên din jî bidome dîsa jî PKK tiştekê bi dest naxe. Ji ber ku PKK li ser serneketina Kurdan hatiye avakirin, ne li ser serkeftina Kurdan. PKK bi axaftinên xwe wisa mirov dorpêç kirine ku mirov gotinên herî pêkenok jî wekî axaftineke lehengiyê diparêze. Di sala 1995 de dema şerê PKK derbeya herî mezin xwar, Abdullah Öcalan derket ser şaşên TV'yê û dirûşma hêvî ji serkeftinê bêrûmettir e bes kir. Yanî Ocalan wê demê got, Merama min ne serkeftin e, ez hêviyan difiroşim we, hûn jî min bişopînin. Belê hêviyên gel 40 sala hatin îstismarkirin, lê serkeftinek jî bi dest neket. Pkk hêviyên Kurdên Bakur yên azadiyê û serxwebûnê şikand. Pkk 40,000 zarokên vî gelî, ciwanên ku dayikên wan wekî bînahiya çavên xwe diparastin, li pey hêviyên vala dane kuştin. Li hemberî dadgeha Tirk sersaxî ji dayikên Tirk re xwest, lê qet qala dayikên Kurd ên dilşewat nekir. Belê, Pazdehî Tebaxê gavek pir bi rûmet bû. Tevî Ocalan pêvajoyek bû ku bi navên Mehsûm Korkmaz û Mehmet Karasungur dest pê kiribû û gelê Bakurê Kurdistanê jî ev pêngav himêz kir. Lê pkk û Ocalan ev pêngava ku ji bo Kurdan bi ser keta ji bo windakirina Kurdan bi kar anî. Pkk ji salên 1990 û vir ve şer bi Kurdan da windakirin. Niha windahiyek wisa heye ku hema mirov dikare jê re bêje şerekî demdirêjê yê windakirî bû. Eşkere ye ku ji niha û pê de pkk bi şer nikare tu dagirkeran bin bixe. Ji niha û pê de şer tenê ji bo propagandaya pkk û ji bo pkk rêxistina xwe zîndî bihêle tê kirin. Her kesekî ku hîna jî ji bo vî şerê hewl dide mirovan bike leşker û hewl dide vê windahiyê veşêre, destê wî di xwîna her kesekê di vî şerî de jiyana xwe ji dest daye heye. Bi taybetî Cemîl Bayik û Murad Qarayilan, Besê Hozat, Doran Kalkan hemû jî berpirsyarên vê qetlîama ciwanan û windakirina Kurdistanê ne. Lê kesên ku bi navê rewşenbîr jî ên ku harîkariyê didin pkk ji rijandina xwîna Kurdan berpirsyar in. Rewşenbîrên Kurd divê sîstema ku di sala 1978 de Kurd mehkûmî cehalata pkk kirî rast analîz bikin û eşkere bikin ku pêngava 15 Tebaxê bi xeta Ocalan ka çawa hatiye tunekirin bibînin û binivîsînin.